Em a niha devê bera Wanê bernameke piçûk em çêdikin lê ev ê tiştê min siwal dikin. Ez kî me? Çi me? Çi kes im? Ku hatime? Ez ji bo çi vî karî dikim? Berê ez berê nasnama xwe ji we re bêjim. Ez Dengbêj Yûsif. Ji bajarê Îdirê gundê Alûtê. Ez ji dayik bûme. Sala 1950 neha ez ji gundê Alûtê dayik bûme. Me dengbêjiya xwe ez ji deh panzdeh salî bûm. Nemir Mehmed Salhê Şemê hebû. Xelkê Agiriyê. Dengbêjekî kurê rehmetiyê Ferzê Şayê dengbêja. Mehmed Salhê Şemê hate gundê me rastî jî. Yanî min feyza xwe Taybetî jî Mehmed Salhê Şemê hilda. Tu dengbêjiyê ji boyî min siwal dikî. Dengbêjî ji boyî min tiştekî gelekî mezin e. Ax e, evîn e, bi bi jiyan e, bi nasname ye. Ez wesfê dengbêjiyê nikarim ji yanî kelîmekî bi du kelîma ve te re bînime ziman. Dengbêjî barekî pir giran e. Eger tu wî barî ke bidî ser milê xwe, tê wî barî bikişînî. Eger tu ke nedî ser milê xwe, her kesî nikare wî barî bikişîne. Lê ew kes, ew dengkarêk, ew dengbêjêk bike vê dengbêjiyê dike, dimeşîne, digîne vî xelqî, ez wî dengbêjî re jî rêzdar im, silav rêz wî dengbêjî re. Îcar niha rastî jî Mesûd Kilama mala melle. Kilama mala melle min dixwaze, ez ê ji kilama mala melle ez ê ji we re pêşkêş kim. Ez wisa bahar dikim ji yê dilê we be. Kilama mala melle. Ez ê berê çîroka wê ji we re bêjim. Got bi car bi cara rehmet dê bavê hazir û guhdar a. Tarîqekî Kurikek dibe aşiqê keçikekî. Lê kurik kurikekî wisayî teqwa biye, isayî bi Xwedê tirs biye, isayî Xwedê tirs biye. Kurik ew malak, ew malak tê de rêjber biye. Karê rêjberiyê kiriye kurik wir de. Kurik Got êvarê wextê dewarê xwe dinihêrî, got digot hela ku ez binê dewar a aha peyn kim. Gelo ez a aha xwe bi kêleka xwe bime ser wî peynî. Eger ki kêleka min bêşe, tu bizanve kêleka wî dewariyê jî ser bêşe. Eger kêleka min neyşe kêleka wî dewarî jî nayşe. Kêleka min ki bêşe kelo ew dewarê heta sibê çar rehetiya wî ser ror çêbe. Kurik, kurikekî wisa yî teqwa bîye. Lê axê wî dibe hecî diçe hecê diçe mala Xwedê. Axê wî ya wî ya xewna xwe dibîne. Ew axê xwe xewna xwe dibîne. Sibê radibe dibêje xanimê divê xanim divê danî çi ye divê çi ye. Divê min îşev divê axa xewna xwe dît. Divê Xwedê xêr bike te ça dît? Divê xanim divê axê îşev zanî çi min dixwast. Te çi xwast got çi te xwast? Got hine hewla mala min xwast. Jinikê got çi zanî? Jinikê got heywa xey. Got dibe ketiye kurmê viya dilê wî dixwaze eja axê dixe mene. Rabû kûşxanek çêkir da pêşiya got han bixwe. Got xanim gotiye. Got ez naxwim. Lê ya got axê min got xwastiye. Allah dinihêre rastî ye. Dinihêre rastî ye. Te got erê. Hela bax hecî wextê hecê xwe dikin. Wextê tê malê divê jinik divê çi ye? Xelk tê ziyareta wî ew çi dibêje? Ew divê here ziyareta xulamê min. Ça? Pê eva divê teqwa ye. Eva teqwa ye. Ez hec bûm ji mala Xwedê bûm evî min re qûşxane qûşxaneke hewla mala hilda haniya da min min wira hecê xwar. Wey heywa xey qutbê Xwedê hajî hebûne. Kurik radibe qewlê Xwedê pêxemberê Xwedê. Du heb camêrê wekî we. Dibêje axê, dibê bêjne axê, ez qewlê Xwedê pêxemberê Xwedê dawa qîza axê dikim. Ê kuro dibê ez axa. Yaw ev memleketa min re xizmetê dike. Tu mala min de xulamê min. Ez qîza xwe ça dime te qet tiştekî ha dibe? Nabe. Îşê bûyînê nîne. Çawa dike nadinê. Kurik rast be serê xwe dide çolî çolîstan berî berîstan. Serê xwe dide berê dide çiyakî mijayê çiyayê erekê. Diçe serê çiyayê erekê xwe re rû dinê hema aha. Duşmîş dibe duşmîş dibe duşmîş dibe. Wextek nêre Xizirê bimbarek dibê selam eleykim eleykim selam. Kurkî qenc dibê tu çima ha duşmîş dibî? Dibê wele bavê kal qe min tev nede derdê min sa giran e. Derdê min sa giran e qe min gerî be. Kuro dibê kurê min. Dibê kaçka hela bêje derdê te kaçiye belkî ez derdê te re bûme derman. Mibarekê Xizir jî qiyafetekî wisa dabiye. A aha lê dinihêre yanî tamîn nake Xizirê bimbarek biye. Yanî Divê bav û katê min re çi bibî ortax, ortaxê derdê min. Kurê min divê ca min re bêje. Divê bavo şerîe şermê naxwaze, ez çi te veşêrim çi Xwedê veşêrim. Hal mesele duruma min a aha ya. Divê bavo divê ez royê 5 wexta ser nimêjê gazî Xwedê dikim ez divêm ya Rebî tu yeke şîr helal rastî min bînî. Xizirê bimbarek divê divê kurêm şîr helal nemane. Divê ça? Divê dinyayê de sê heb şîr helal hebûne, du heb dawatê wan çêbûne, yek jî îro dawata wê ye. Êy lê mala min mîrat bûy. Wey lê divê mala min mîrat bûye erê wele. Sê hebûne, du du dawatê wan çêbûne, yek jî îro dawata wê ye. Gelo ew kî ye? Tamîn nake ew keçika xwastiye ew e. Divê kurêm çavê xwe bigire. Çavê digire belke nê pî. Mala dawatê, mala axê wî, tê kuro dawata qîskak ew dixwaze dawata wê qîskê ye, şîr helal ew e, hî dibê ya Rebî şikur. Ez Xwedê de çiqa şikurdar bûm, çiqa Xwedê xwe dixwast, Xwedê min jî ew da min. Selam eleykum eleykum selam. Dinê re axa axaler rûşne. Divê gelî axaler re divê zanin çi e, divê çi e, divê wellehî em rêwî ne. Hema êwira me jî al vir ra ket, Em birçîne hin dikarin ne nabin ne me em nanê xwe bixwin em rabin êwira xwe devam bikin. Ê hineke xwedatirsî dibêjin hinek xwedatirsî dibên ku du peyana hene nan bin devana vira nanê xwe bixwin mêrka êwira xwe devam bikin. Hinek dibên dibên ya de ka serê me qerebalixe ka nizanim çi ye ka nizam falan e ka fîlan e. Hinek dibên dibê pî kuro ew kurkiyek dawa qîzikê dike ev e kuro eva qîzka kuro ev kurke ya qe nî nan nî. E divê gelî Mislimana, gelî axa axalera. Helê hun nikarin nanê du peya bidin. Divê şertekî min we re he, divê şertê te çi ye? Divê helê ez ê bi vê dawatê sade bi tirya ve rêkim. Sade tirya. Yalnız dawata vê qîstiyê yî bi kurkî re bigere. E ew tarîq, ew zeman, Ew dawata ki bi tirya va bigere ew mimkûn nîne. Hinek dinê ya Xwedê ji te razî be te tiştekî ça got qe evan nayê înakirinê. Ev dawata çi derî tirya va tê rikin? Yo divê ez ber we Xwedê ser we me eva dawata tirya va rê kir bira ev dawata vî kurkî re bigere. Ha min rê nekir. Ez ber we Xwedê ser wan dikarim bikujin. Dibe nabe Divê wele birda xêrek heye. Eva kurka awqa bû aşiqê vî vê keçiyê, awqa dawa vê keçiyê kir tewqakî notanê vî kurkî qe zaten tune. De hema got tu dikarî rêke, de ka bi aka ta rêdikî. Qurbana Xwedê me Xizirê bimbarek tekelim bû ji Xwedê re, Xwedê Teala ya sinî dana ser destê Horî Meleka. Horî Meleka dihat tirî kişandin, nekişandin, dawatê xwar xelas nekirin, pê lê kirin, xistine çera, pê pes kirin. Çawa kirin nekirin xelas nebû. Xelas nebû lê nêrîn bira eva tu îşê aqila nîne. Bir da hikmeteke mezin heye kuro divê hema bi xêr e eva daweta hema divê bî kurkî re. Ewana çûn mirazê xwe şabûn hin jî herin mirazê xwe şabin. Îja du hevdengbêj dawatê de rûniştine kilama dibêjin. xeyr. Vê were lê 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 Him bejo were lê were lê Ax were lê were lê Wî were lê were lê Xey Ax were lê Xewî Rebî jinka bedew belaye. Gelî cemaet darûnîşenê duayê bikim Xaliqê Alemîn hûn bêjin amîn amîn. Eja li vekî Xwedê bi mala melle tu ji ceh û gariske yanî ko de kirin çavê xwe nevîne may le duka ve rêz dika dê paştiran mêrikê ka Allah li ka keşka delal li ber he ax rebî boneta derwîşa mila wî xey Bê ewî ne tu berda. Wextê vê kilamê dibêje mele divê divê yew mele divê divê yew ku ew çi dibêje yew ewî dexin ew nizane bêje ku ewî dexin dengbêj divê divê na. Lê gerî min ser xweş dibêje. Ka min ê benda didya çi dibêje. Be were le. Ax be were le were le. Wî were le were le. Wî were le were le. Xey. Erê keçikê nêcanê eger bi tune dersê gunda da îlmi ferê li pirstikî ez ê bi sofî me seyîdim şêxim hecî me na wele sertîvî sirya me û hekîmim lokmanim profesorim Memed Elî Deyliman ez operatorim ez ê bi careke destê xwe ser sînga te bimim bînim yanî memik şeritîle ax rebî hetanî sibê wî xey Bê ewî derdê te bizanbe.